Careke din dem baş podcasteke din me ji we re amade kiriye. Ciwan Haco li gel min e, hunermendê me yê Kurd ku hûn jî ez jî em gelekî jî hez dikin. Em bi rastî Ciwan tu çawa yî? Baş. Xêratî. Gelek spas. Tu zanî Ciwan meselen gelek caran te dibînim cil û bergên li te hinekî tarî ne. Style. Reş li xwe dikî. Li te tê ne? Berê min li xwe dikir. Niha kêm e. Na ez niha niha min ê rengîn kêm li te dît niha. E kêfa min ji rengîn re nayê wek rengo rengo kêfa min jê re. Rengê tarî kêfa min jê re tê, kêfa min ji spî re tê. Spî re tên? A. Ya. Rengê tarî li te tê. Spî min hinek caran min dîtiye di havînê de tu rengê spî li xwe dikî. Rast e. Ciwan wê rojê ez û te em seyarê de dihatin yekî em sekinandin. Tê bîra te? Tu dîtî şok bû. Bawer nedikir ku tu ciwan Haco yî. Hat tu pir wisa pir pê êşiyayî. 100% dîmenê hal wextayek dibînê yanî camêr reş jî bû çawa ez dîtim çawa ez nas kirim bi rastî zima me ecêb mayî. Ji dûr ve çav te ket û dû rey de te dî Yanî em bê feqîro nikarîbû handîkap bû. Handîkap bû. Li Hewlêrê bû. Li Hewlêrê bû belê û yanî min dixwest ez alîkariyê bidimê de got na ez naxwazim. Bi rastî wê balan pir kişand. Yek pê tesîr wê ji halo lê talî qebûl kir camêr digot dixwazim te bibînim, dixwazim silavê li te bikim. Bawer nedikir. Yanî Dîmenê halo rast e yek tesîr dibe. Yanî hem yek xweşbûnekê tê dibînê yanî yek meselen karibim silavekê lê bikim xizmeta wî nabikim hinekî. Ji aliyê dî ve jî wexta wê dibînê weke vê feqîr û handîkap û nedixwest alîkarî jî nedixwest dixwest bes silavê li bikê. Yek pê teşê jî. Gelek min dît yanî dixwest suretê xwe bi te re bigire lê kesk bû lamba piştra kesk pê ket û em derbas bûn û ji bo min jî yanî min yani ji bo min jî hinek tiştekî gelekî li Hewlêrê yek te bibîne û milet tişta hez dike. Qet te aciz dikin yani jî tu çi tu caran aciz bûye meselen li cihekî li kafeteryekê li restorantekê li cihekî yek were meselen suretê xwe bi te re digirin û dixwazin te nas bikin û qet yani nerehetî ji te re çêbûye? Na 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 ez yanî çawa yanî mesela ev parçek ji jiyana me ye yanî mecbûr Tu derdikevî, alem dixwazî silavê li te bikî û sortê xwe bikişênî, tu nikarî bê na. Mecbûr tu qebûl bikî. Na, yek bilaks kêfa min tê. Carna belkî yek teebî bê, westiya bê, nimûnê hal û hene yanî te dî her însan ne ser xwe ye belkî yek nerehet bê, belkî problemek hebe, tu karê bê. Lê Nayê bîra min min gotiye yekî wela ez naxwazim sûretê xwe bi te re bigirim. Ti cara min negotiye û nakim jî. Bilakis kêfa min tê û ez miletê xwe, xelkê xwe dibînim, ez karibim tiştekî ji wan re bikim. Çi ji wan re dikim? Ew ew sûretê ku ez wan dikim. Silaveke germ li wan dikim. Belê. Xerîb e meselen stayla te ya muzîkê gelekî modern e, cuda ye, bêhtir rojavayî ye. Lê Kesên bi temen jî ji te hez dikin. Kesên bi temen jî ez û te carekê em çûne kampekê li vê derê li xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Kesên pîr ixtiyar ji te hez dikin û pir xerîb e yanî tevî ku rengê muzîka te ne rengê ku ew lê gudarî dikin ne? Belê. Hezkirina wan ji çi tê? Xwedê ev jî Xwedê zanê şansek e. Yekî carekê ji min re got gola Ji bona te ez hatime Batmanê, digot Xwedê bavê min û diya min jî ji xwe li te guhdarî jî nakin lê ew jî hatin ew jî hatin Batmanê dixwazin te bibînin. Bibînin. Navê te bihîstine? Belê belê. Helbeta yanî di wê arşîfa min de rast e yanî stranên modern piranî lê beşekî wê dî jî heye stranên Tradisyonel, stranê nêzîkî folklora kurdî ne. Ew jî heye. Yanî her du her du alî hene. Ji wê tê yekî bi emir mezin jî bê karê min guhdarî. Hez dike li te guhdarî bike û kurdiya te jî xweş e di strana de ew jî heye xelk ji te fêm dike. Bêtir kêfa wan ji te re tê. Ciwan meselen hunermendekî weke te naskirî, meşhûr xelk bêtir Taybetmendiyê wî meraq dikin yanî ji çi aciz dibe, ji çi hez dike. Belkî ji te re ev tiştên pir normal bin, tu bibêjî ne girîng e. Lê ji bo kesên ku ji te hez dikin û dixwazin tiştê te bizanibin. Mesela ez jî yek ji wan kesan im, kesên naskirî ez dixwazim hinek tiştên wan e taybet bizanibim. Mesela Ciwan Haco sirrê xwe ji kê re dibêje? Yan jî sirrê te hene? Helbet her însanekî sirrê wî hene. Çima? Ji kê re dibêjî? Ji xwe re dibêjim. Nabe. Min gotiye binêrin. Min gotiye Ciwan Haco mîvanê min e, gerek her tiştê xwe ji min re bêje. Ne, me vî rengî gotibû. Sirrê xwe ji kê re dibêjî Ciwan? Ya bawer ke ew sirê sir yê min nîne. Em rastî ji te bibêjim. Yanî dikarê dibêjê sirê Ciwan Haco nîn. Bawer ke. Bêjim sirrên Ciwan Haco tune ne? Bêjin. Ez niha dibêjim. Ma guha van ez jî bêjim. Tune ne ne? Ne ya ji ber ku ez însanekî dîrekt im. Yanî tiştê dilê min de ez derdixim dibêjim. Yekî wilo me. Ew ke tişta veşêrim bixim bin tawleyê de behs nekim. Na tişkî wilo nîne. Na. Hevalê te yê herî nêzîk? Helbeta çawa hene hevalê herî nêzîk niha ez nava ji bîr nekim heyra te yanî tu min dixê problema Naxim problema ji min çêdike. Defter û katekê bînim bira Ciwan Haco binivîsîne ser. Na Ayhan Evçî hevalê min e yê herî nêzîk ez dikarim bêjim Zêdeyî 40 salî ji wî nas dikim heta niha mevdû re kar dikim. Ew ta niha berdewamî heye. Sirrê xwe ji wî re dibêjî belkî eger hebin. Xwedê yekem ji te re gotî nîn. Hinek dibêjin meselen hevalekî pir baş weke birayê mirov e wiha ye ne? Sedî sed. Hinek caran tu tiştê xwe ji hevalê xwe re dibêjî ji birayê xwe re nabêjî. Ebeden çawa çawa. Ew li cem te heye? Ya 100% wê hevê çawa? Yani gelek tiştana rast e min ji Ayhan re got ne min ji birayê xwe re negot. O rast. Ayhan niha gudarî dike vê çi kêfa wî were. Em dizanê. Di warê di muzîkê de jî li gel te ye û heta Ayhan weke min got birayê min Ayhan ez wilo weke birakî jî hez dikim. Yanî destpêka wexta muzîka min de herdaîm mire. Yanî wexta dît wexta meselen nimûne çend cara yanî gelek cara jî wexta min bi grûpa Almana re min dest pê dikir şeveke kurdî de gelek meselen derd ketin. Nedixwestin ku li me guhdarî bikin. Eyhan zanîbû ez weke bê ezûnek wê min bir çêbê dihat dilê min xweş dikir. Digot ciwan weke bêhna xwe firah ka wê rojek wê ê wê kurd li te guhdarî kin. Ji va meselê halo de ew xwe jî di stran û li tembûrê de li gîtarê de heta niha jî gîtarê de li tembûrê de di va meselê halo de ecêb piştgirtiya min girt yanî yani daîm digote min digot di rêka rast de yî berdewam ke wê rojekî Wê kurd wê ji muzîka te hez kin. Wiha jî bû bi rastî. Te texmîn dikir ku rojekê te bi xwe te texmîn dikir ku wê rojek were ev muzîka ku tu çêdikî wê kurd jê hez bikin, tu wê meşhûr bibî, li cihekî weke Batmanê wê bi sedhezaran xelk werin li te temaşe bikin. Na bawer ke hiç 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 ebeden na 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 na. Yanî te bîra moxta beriya Batmanê digotin min digot te dî halo ye niha rastî ke me heye li Bakurê Kurdistanê bêhtir yanî bê hezkiriyê min hene li her çar parçe hene lê bêhtir piraniya wan li Bakurê Kurdistanê ne. Ev rastiyeke min e. Niha li wir yê go go yê go pêşî dest kir pê kirin go li min guhdarî bikin ew. Û ew jî ne ji velahîkê hatî. Sebebê xwe hene. Niha Kurdê Kurdistana Bakur. Tu bixwazê nexwazê muzîka tirkî muzîkeke berfireh her tiştê de heye. Pop heye, rock heye, caz heye, her tişt heye. Ê guhê wana fêr bû. Ji wan re wexta ku ew înstrûmentê rojavayî û dûvira ev elementê muzîkê yê rojavayî wexta me xiste nav muzîka kurdî de ji wan re ne xerîb nehat. Ji loma jî bêhtir wana ez qebûl kirim. Bêje mesela wela wê bi sedê hezara wê ên Batmanê û milyonek însan wê ên bi guhdarî kir wela xewnek xewnek bû. Yanî ti caran min bawer nekir ku tişkî wilo ji min re bibe. Di wê demê wilo bû ebeden na ti yanî ti cara tişkî wilo min texmîn nedikir na. Li Ewropa ciwan mesela me behsa Ewropa kir bi rastî ev jî gelekî balkêş e yanî tu xort bûyî çûyî Ewropa min li vir not kiriye te çi kar kir dema xwendinê de? Bahar ke karek nema min nekir. Yanî ji înşeata bigira, ji himaltiyê bigira, heta ji restoranta de min kar kiriye. Niha te pirseke baş kir, yanî kar ne eyb e. Niha min perê çi bêjin de merhem disand bafok got dina teleba. Belê. 700 hingî ji xwe 700 mark bû. Bi rastî yanî car cara têrê nedikir, mecbûr bû kar kar bikê. Ez teleba bûm, bêje mesela karê teleba jî te dî ew tatîlê wan e, tatilê wan hene, di havînê meselen di Christmas de Weihnachten çi bên Eyda Filaha heta serê salê meselen sê heftî li wir hebûn. Bêje Te bi xwe xwe fînanse dikir? Belê. Malbata te alîkariya te nedikir, te bi xwe? Nikarîbûn malbata min nikarîbûn arî min bikin. Te alîkariya malbata xwe dikir ciwan? Na ew min mihtecî alîkariyê bûn ji min û na ez jî mihtecî alîkariyê min wan Balansek dor dabû. Perê te balansek bû. Perê te aca têra te dikir le? Bere belê belê min min kar dikir te fêm kir min kar dikir ji xwe ev dixwazim vêna ji te bêjim yanî min kar dikir gelek caran mûlo dikir meselen di etlê de me du heyv bûn caran sê heyv min kar dikir di havînê de min wexta min dixwest got kasêtekê ez dagirim çê bikim kasêteke nû Me mecbûr bûm kar bikim. Te fêm kir? Heqê kasetê derxîne? Heqê kasetê derxîne. Li wir de meselen me hingî me çi dibêjine de darîba min ne ez taleba bûm. Bêje bi rastî wexta meselen min deh heyva min kar kiribana perene baş diganim. Cara 5000 Mehê. Na na her du meha. Her du meha. Yani her mehekê 2500 Gelek baş bûye di wê demê de. Bêje wa pera min kasetê xwe min çêdikir. Kesî alîkarê te nedikir çêkirina kasetan de? Saziyên Kurdan mesela? Saziyên Kurda Gula Sor Înstîtûta Kurdî ya Parîs. Birayê me Kendal ew kaset rasta bi alîkariya wan a çêbû lê dî hemû min bi xwe dikir min bi xwe. Min kar dikir û weke min got Taqeta te ji kar re hebû. Çawa min hij kar dikir, ez însanekî ez hij kar dikim. Yanî ez ez hij betaliyê nakim, naxwazim hij însanê got kar karêkî jî nekin keyfa min ji wan nayê. Vê însan vê aktîv bê jiyana xwe, vê kar bike vê. Yanî hem min karê muzîkê dikir, derdikevime konserta, hem min teleba bûm yanî em ê bêjin min dixwend, okey. Hem jî Muzîk çê dikir. Muzîk min çê dikir. Wê rojê yekî ji min re ji Bakurê Kurdistanê mektûbek, nameyek şand. Rîsaleyeke kurt e. Dibêje dema ku min Ciwan Haco dît ez giriyam. Tu zanî çima? Dibê min texmîn nedikir wê porê wî spî bibe. Min got sos ez ê vê pirsê Ciwan Haco bikim. Giriyaye. Xanimek bûye ji Îstanbulê mektûbek şandî. Dibê dema min sûretekî min û te dîtiye. Dibê min dema sûret dît ez giriyam. Ev camêrê mezin çawa porê wî spî bûye. Ecêb bû ji min re wisa. Silav û hurmetê xwe ji wê xanimê re pêşkêş dikin. Lê dinya hala ya. Dinya di herekê de ye. Dinya cihê xwe nasekine. Em însan parçeyek ji vê dinyayê ne. Em jî têne guhartin li gora demê em têne guhartin. Baş dibînim ku pora min spî bûya. Yanî manaya ev nîşanê ku hê ez dijîm û hê ez dixwazim bijîm, hê dixwazim tişta biafirênim, hê dixwazim tiştê hê xweş çê bikim ji miletê xwe re. Mesela muzîkê de lê por spîbînî jî parçek Jiyanê ye divê ku qebûl bikê û ez li pora xwe dimeyzênim kêfa min ji pora min jî spî re tê. Gelekî tê. Bila dilê wê bi min neşewitê. Giriya ye. Ciwan. Na na bila negirî bila kêfa wê were ya. Ti ciwanî, Ciwan Haco, ji kalbûnê natirsî? Wexta sihet hebe, tenduristî baş hebe jê natirsim na hîç. Lê wexta tenduristî xirab bê û însan kal bê, însan hingî bimrê baştir e. A nexweşî? Tu tu nexweşî hebe ji kalbûnê xirabtir e ne? Na, ez dibê ku însan na te şaş min fêm kir. Însan kal bê xweş e. Lê wexta ku nexweş ket însan bimrê baştir e. Te fêm kir min? Yan te fêm nake? Na min fêm kir. Pîrbûnî xweş e, kalbûnî xweş e, wexta ku nexweşî tune be, nexweşî wexta siheta însan baş bê. Eger sihet ne baş bê û tu kal bê malxirabûnî ye. Însan bimrê baştir e. Ez bên hata fêm kir. Min ji destpêkê de jî min ji destpêkê de jî fêm kir. Lê yanî ji kalbûnê natirsî. Tu tu xema te. Na wexta ku hemû însan Na hîç hîç hîç. Ji ber ku te her her merheleke jiyanê xweşbûna xweşiya wê heye. Her merheleke jiyanê xweşbûna heye. Carna tiştine me hene ew ew dixortaniyê têne bîra me dibê waw ev çawa bû çima min kir çem yanî ez xwe fêm nakim. Yani her vî emrî de insan tu xwe nas dikê, tu zanê tu çi dikê, tu zanê tu bi kî re didê û distênê, tu insan bêhtir xwe nas dikê, bêhtir tu heq didê xwe. Yanî tu xwe fêm dikê bêhtir. Tu Tu dibêjî eger ez vegeriya ma meselen 20 salî yanî 20 saliya xwe, 25 saliya xwe berê min ê ev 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 kiriba. Na. Te hemû tiştê xwest te kir di wê demê de? Na. Lê ji naxwazim vegerim me 20 saliyê. İnsan venagere lê bibêjî mesela gelek insan e. Naxwazim vegerim. Çima? Naxwazim naxwazim vegerim heyra. Emrê her emrek bi rastî xweşiyek e. Wê heye. Mesela dema ku yek 20 salî be dibêje evî 50 salî yan jî 40 salî çawa Zehmet e çawa bûye 50 salî. Dema ku digê 30 salî dibêje evê her ew emra pê xweş tê yanî. Dibêje ez ev temenê min e bi vî temenî ez razî me û gelekî gelekî însan qebûl dike vî emrê. Hemû însan mecbûr e qebûl bike. Tenê mesele nexweşî ye. Nexweşî tune be ya herî xerab ku pişta mirov dişkîne nexweşî ye. Ebeden. Tişta herî muhim di jiyanê de Siheta insan. Siheta xwe dinêrî ciwan? Yani. Guh didî xwe? Ez meşa xwe dikim. Xwarina giran êvara naxwim. Ev tiştê yanî her kes dizanê. Şîniyayî yek vê yek bixwê, fêkî vê yek bixwê. Goşt zêde yek tê nexwê. Xweş e. Masiya bixwê. Masiyan bixwê. Yani Ciwan li li Norwêcê bûye, behsa masiyan dike, laks fîlêt yan jî salamonên Norwêcê jî gelekî nas kirin. Saet çend herî dereng xwarinê dixwî? Ez niha go yek derdikevê ji mal programêkî planêkî hemû tevlî hev dibin. Rast e. Ez go li mal bim ez saet êvara ya zelatekê dixwim ya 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 Em bê çeqil mast. Çeqil mast. Mast û av. Belê. Ez wê natim. Saet navêna heşt û neh de. Pişt re êdî xwarinê naxwîne. Ji ber siheta te gelekî baş e. Yanî ne qelewî jî ciwan. Baş e baş e nexirab. Tu ne qelewî ya herî baş. Ji qelewî acizî? Qelewî nexweşî ye. Ne. Yanî bejna te û siheta te xuya ye gelekî gelek temam e. Çend saetan radikevî? Heft saet. Yanî Normal. Normal e ne? Gora emrê min normal. Gora emrê xwe nebê emrê. Hûn wisa nebînin Ciwan Haco bi rastî gelekî ciwan maye min behsa temen kir ji ber ku ew mektûb şandibû min xwest ez vê di vê podcastê de behsa wê mektûbê bikim kesên ku hez dikin Bêguman dixwazin tim di çavê wan de ew îdolek heye, ew di serê wan de ew her wek xwe bimîne. Lê însan ti car wek xwe namîne. Gereke yek qebûl jî bike vê vê yekê. Mesela tu ji yekê hez dikî, lîstikvanekî sînemayê be yan jî hunermendek be weke te, tu tim di serê xwe de ew e wî çêdikî yanî. Fîgorekî jê re çêdikî, xeyala wî çêdikî tu dibêjî ev kes gereke tim bi vî rengî be. Lê însan ti cara mesela gereke Qebûl bike yek. Vê qebûl kê cara wê qebûlkirina. Hîn aktîfî di muzîkê de ciwan, ez divê vê pirsê bikim. Weke zemanê berê na. Ah. Helbete na. Di muzîka kurdî de rastî li Ewropa Yanî gelek periyodê wê çêbûn, merahilê wê çêbûn em ê bêjin. Demekê de bi rastî gelekî baş bû destpêka heştêyî de em ê bêjin. Heta salê notî jî baş bû. Dûvre tevlîhevbûnek çêbû. Bû kaos, tevlîhevbûneke ecêb. Yanî îde di wa şevê kurdî de îde ne Ne deng hebû, ne cih baş bû, ne rehnik baş bû. Qerbalix bû, zarok û xwarin di wir de dihatin, di wir de dixwarin. Yanî wê di wir de jî çend salekî min tehmûl kir. Dû re îde ez gihame wê nuqteyê min got divê ez xatira ez va şevê kurdî bixwazim. Me qerara xwe da, ez menajerê xwe re Eyhan Nefçî re ştarîm, beriya pênc sala bû min qerar da min got îda ew aktîvîtêtê Kurda Newroz û filan bêvan ez di wa de başdar nabim. Bêje tiştekî muhim e bi rastî dixwazim vêr de temam bikim. Nego ez xwe ser miletê xwe dibînim ez dibê wela di wa şeva de got. Miletê min naçê wa şeva îda. Ji ber ku kvalîtêt sifir. Sifir koma sifir. Miletê min a çi? Meyzê sê melyon Kurd kêmayî li Ewropa hene. Belê. Ji wa her sê melyonê Kurd ez karim ji te re bêjim ne zêdeyî 15,000 Kurd aktîv in ku çine şevê Kurdan. Yanî ne yek prosent. Ne yek prosent. Yanî em ê bêjin ji her sê melyona 15 Kêm e. Pir kêm e. Nayê pir kêm e. Naçin miletê min naçê wa şeva ji ber ku kvalîteyet ne baş e. Ji ber ku em ji me nehat mixabîn ku em konsert ne baş ne weke Ewropiya ya em li Ewropa ne temam bes ne weke Ewropiya weke Tirka weke Farisa weke Ereba em konsertê baş profesyonel çê bikin alem werê Guhdarî bikê, cih baş bê, mikrofon baş bê. Zarok cihê zaroka li konsertê de nîn, divê zarok li mala xwe bimênin. Ez hîç zaroka dikim. Lê konsert ne cihê zaroka ya. Tu bixwazî erî zaroka bikê konserta ji wa re çê bika. Zaroka re tenê çê bika. Te fêm kir? Bêje ji loma jî miletê min naçê va Newrozê Kurda li Ewropa yê va partiyê siyasî. Ev ê ku hê mana. Bêje ez ê çima çima çima. Milet naçê. Milet naxwaze ji ber ku ti mana xwe îde ji wan jeva re nemaya. Gereke konsert çêbin. Gereke konsertê profesyonel çêbin. Muzîkvanê Kurd zehf in. Solo konsert zehf in yan jî du kes, sê kes, çar kes bi hevdû re ew jî dibê. Te fêm kir? Lê mixabîn hê tişkî halo çênebûye. Ez li vir ez dibêjim ez dibê gereke wext hatiye gereke yanî xort Genc vê meselê bikin gerek ew ke şirketek, fîrmak, şirketek werê avakirin ji bo bes ku konserta ji bo ku rastî miletê Kurd ew ê ku li Ewropa heye dixwaze ku konsertê Kurdî çê bibin. Ya ew yanî elaqet nemaya. Ew miletê minî Kurd ew sê milyonê ku hene diçine konsertê Tirkan. Diçine konsertê Farisa diçine konsertê Ereba. Nahêne şevê Kurda de bajar nabin. Ji ber kwalîtêt ya me ne baş e. Me got profesyonel in yê va miletê dî. Ez bila herin ez na ne dijî wê na me got yek herê konserteke dengbêjkî Tirk yan Faris yan Ereb guhdarî bikê. Lê yê Kurda jî têra xwe li wir hene. Gereke em vî karî em profesyonel bikin. Belê. Ciwan, zemanê me xelas bû ji bo vê. programê. Gelekî spas û gelek tişt hene em hîn li ser biaxivin. Yanî hinek tiştan dibêjî hinek tişt dimînin ji bo programeke din. Hemû tiştî em di programeke programeke de nabêjin. Gelekî spas ji bo Ciwan Haco, spas ji bo we jî heta podcasteke din bimîne di xweşiyê de û bi xatirê we.